Li ser berdewamiya pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe niha çalakvan Mistefa Şêxo ji Libnanê tevlî me dibe. Birêz Mistefa hevdema te baş be. Dawî zanyarî derbarê vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe çi cem te hê kerem bike. Belê şev baş te û temeşa enerjiya Bi rixmê ev pêknê roj tên kirin kirin vegerînê berdewam e ji roja yekemîn heya niha. Nêzîkî em gava dibîn 150 malbet em mix yanî em kêm dikin ne em heqê wê temam didin ji ber ku li cem me her navçeyek çiqas malbet vegerîne heye. 15 roja heya niha zêdetir li gundê Şiyê û gundewarê wê zêde pêla vegerê zêde ji ber ku çûndina Eba Emşê ew zextên zêde li ser Şiyê kêm bûne. Şiyê heya niha giştî Simalê vegeriye tev Qermîtliq û tev Çeqela û gundewarên wê. Simal li 15 roja heya niha vegeriye. Mabeta teqrî 25 mal vegerîne. Piranê wên ji Erindê û ji gundê Hisê û ji navenda mabeta Reco 27 mal vegerîne. Piranê wan li Bedîna û Meydana û Meydana Ekbezê vegerîne. Bilbilê 20 mal vegerîne. Şengêlê ne ê pirên wan û ew malbetek berî vê du roja ji Qurtqilaqê a biçûk vegerî. Cindrêsê 17 malê vegerîne. Navenda Efrînê 15 mal vegerîne. Yani zêde ji serê heyvê heya niha zêdetirî 150 mal zêde zêde bûye. Taban ceme bi nav û bi tewsîq hatin nivîsan çiqasa vedigerin. Eva ê dest me dikin. Di meha Nîsanê bi tenê zêdetirî 150 malbat heta niha vegeriyanin ser zêdên xwe li Efrînê û gundên bi ser ve. Belê, belê, belê ev na ê dest me ketine mamosteyê hêja ê me kanî tewsîq kirin. Ka me me bes carna jî hinek dizêvirin em dest me nakevin. Bes ê bi sedî sed dest me ketine 150 û zêdetirî wan in. Lê mixabin hin zehmetî li pêşa we ne hene mamosteyê. Birêz Yek jî belê kerem bike. Yek jî wê teslîm radestina malê wana yani teslîmkirina malê wana. Niha li Şiyê 20 mal hene malê wan nadinê. Heya niha li bin destê Ebu Xalid cemaeta Emşat malê wan nadinê. Heya niha ev bes tiştkê baş jî li Qedmîliq ew pir mal vala bûne. Vala bûne ji nazihînên Ereb, ji misawtînên Ereb zêvirîne ji gund bûş kirine ew Qedmîliq ketin malê xwe. Ema meydana Ekbezê meselen nadinê, meydana meselen nadinê. Heya niha malê gendi nadanê. Xortek hat girtin meydana Ekbezê ew vegerê heya niha bin yani binçavkiriye dibin weke ew ê dixwaze yani sened kefalê dixwaze her biqedimîne ji ber hepsê berdin heya niha jî mirovê tîne nehen berdin. Ew yek sirqdin manazî yani malên wana hatine dizîn gava dizivêrin vedigerin malê xwe hemî tişt hatî dizîn. Yani îsfincên betanên xiradê me tê de şêvê xwe bikin tin yani hatî dizîn. Tekalîfê di wana bi rê de çetin e yani bi sedat bi deha telefîn me dikin ekê vegerin ji Şehba ji Helebê ekê vegerin bi wan re tine vegerin. Yani em bi hêvî ne ev ê xudan biryar piştgiriya vê Kurdên vedigerê bikin yani çi malê wan in çi hewçeyê wan in. Ez dixwazim vê pirsyarê ji te bikim. Yani piraniya ev derbederên Efrînê yên ku vedigerin ji kîjan mentiqa ji kîjan navçeyan vedigerin bêhtir? Belê mamosteyê bêtirî vedigerin ên niha Libnanê û Şehba û Helebê. Belê. Ji ber ku rewşa rewşa hersê devera hersê hirma rewşeke zehmet e û roj bi roj ew gava yek vedigere xeberê di ê gundê xwe ino cem e aram e werin girtin tune lêdan tune ew jî vedigere yani. Ew Libnan meselen rewşa wê diravî roj bi roj xirabe ye xelk vedigere. Şehba ê wî dibînin Şêx Mesûd û Eşrefiyê meselen Helebê nan tune ye Hîsar bi dûrpêşikirî ye. Şehba ê dîsa wê vê şêweyê yani tune zehmet rew jan zehmet e vedigerin ser xaka xwe. Lê em bi hêvî ne wek niha me gotî xudan biryar xudan xudan vê ê vedigerê xudan wan derkevin. Xwedî wan derkevin. Çi yani çi malê wanan e malê wan teslîm kin çi alîkariya wan e diravî madî bikin ji wan re tiştê wan yani tiştê wan e meselen îstûnc tune ne betanî tune me çawa yani ciranê wan didinê mirovê wan didinê yani em bi hêvî ne. Xwedan biryar li xwedî ê vedigerin derkevin. Belê zor spas ji bo yî çalakvan Mistefa Şêxo ji Almanya ji Libnanê tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te û li ser zanyariyên ku te da me.